Bînerên hêja, hunermend, lîstikvanê sînema, derhîner û nivîskar Şêrwan Hacî yek ji wan hunermendê Kurd e ku karîbû bi xebatên xwe cihê xwe di nav sînema navnetewî de bigire û xwe bide pêş bi taybetî di rola wî ya serekî de di fîlmê Aliyê Din ji Hêviyê ku xelata Hirçê Zêvî yê Festîvala Berlînê stendibû. Ji bajarê Rimêlan ta Helsinkî Şêrwan çîroka hunermendekî serkeftî nîşan dide. Ew mêvan di Festîvala Cannes ya vê salê 2022 wan de bû. Niha bi rêka Skype Şêrwan mêvanê bernama Heftreng e. Hunermend û derhêner Şêrwan Hacî gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Spas. Şêrwan gelek spas bo beşdarîbûna te em te dişopînin çalakiyê te. Di vê salê mêvan bû li Festîvala Cannes ya sînema ya naskirî li Fransa. Îja min xwest ku em bernameyê ji wê de dest pê bikin çûna te ji bo çi bû beşdarîbûna te û wekî dinê jî ev festîval çawa bû di nerîna te piştî rawestandinekê ji ber vîrusa korona ku gelek çalakî sekinî bûn. Te çawa dît? Ewil spas bo te kak Luqman û dem baş bo bînerê te hêja jî. Ez îsal em derbasî festîvala Cannes bûn bi filmekê re projektek me hebû filmek Swêdî ye derhêner Swêdî ez wek lîstikvan çûm wê filmê de û filmê me di di yanî di musabeqa a resmî de bû a main competition em çûn gelek filmê ê mezin re em derbas bûn û gavek xweş bû yanî îsal te dî wek te got vîrusa korona pir tadel li îndustriyê kir û gelek festîval karê xwe sekinandin ji ber festîval ew ji festî hatî alem dirin keyfa xwe dikin bi projektê ê çêkirîne ê mesela taba 10 sala ya 5 sala ya 4 sala yan 2 sala tên îja keyfa xwe pê dikin û rê alemê didin û rê sûkê didin. Ev çend sal bû mixabin kesî nikarîbû bi rastî çik bike yan jê ser bi awakî gelek teng dihat birêxistin. Bes îsal wek gotî cadin nûro jiyan pê dihat û xweş bû yanî wek salê berê bû. Belê. Şêrwan tu kesekî çalak e yani tecrûba te wextê ku me re çopîne min destpêkê cî got tu ji bajarokê Rimêlan hetanî yê Finlanda te heqwase tecrûbe derbas kiriyê û tu bi xwendin derbasî em bêjin cîhana sînema bûyê. Tu him nivîskar e, him lîstekvan e, him derhîner e, gelek kara dike û tu beşdarî gelek filma bûyî rastî. Ev tecrûba te ji bo te em bêjin çawa te karîbû him xwe tê de diyar bike, xwe bi bidixwanêkirin kesekî ji Rojhilata Navîn hatî nihat li Finlanda te kesekî naskirî tu kar dike li Swêd li filmên biyanî eger ez bêjim. Çawa te karîbû yanî ew ji kû de tê ji keda te bi te tê yan jî em bêjin derfet li wê de bêtirin rê li pêşiya te vekirine ku tu karibe gavê xwe bavêje? Ewil ez ez dixwazim tişkî wilo rast bikim. Ez ji Dêrikê me. Belê. Dêrikê Xwedê da me û ez ji wir jiyana xwe nîvê jiyana xwe heya wek îro min li wir derbas kir rastî min li Dêrikê derbas kir. Çîrokê ê me yê Rojava û jiyana wir yanî min nanê tenûrê jî xwarî û mastê gunda jî xwarî û giyayê çola jî nas kir. Dûra ez çûm hingî ez çûm Şamê, min li Şamê min xwendina xwe kir wek lîstikvan li mehda a tiyatrê li Şamê. Û min li wir hepkî kar jî kir lê bi rastî min dît hîn wî çaxî min dît ew yanî wek gotîn banê vî karî li wir pir nimz bû. Jam ez ji bo wê ez derketim ez hatim Finlanda. Ew jî taban ew çîrokek dirêj ez ana belkî ne wextê wê ye. Ez hatim Finlanda min xwest ez li vir tişkî ji xwe re fêr bibim belkî ez karibim rokê vegerim yan jî ez tişkî li vir bikim û li vir mam dûra ez çûm London xwend û dûra majistêr li Cambridge çêkir. Mesela yanî kar jî û şens jî yanî lê wek kî bû digo digo wexta mero çiqa mero kar bike çiqa şensê mero jî bilindtir dibe mestir dibe. Îja ez nikarim bêjim çi yê mesela. Ez karê xwe dikim. Ew ez çima wilo dipirsim? Belê, Şêrwan çima ez vê pirsê dikim? Ji ber ku dûrbûn gelek xelk hene wextê ku ji welatê xwe, ji cihê xwe derdikevin, derin cihekî din, nav kultûrek din, gelek ji wana behreyê xwe, em bêjin xebatên wan dadikeve yan jî dûr dikevin bi carekê berê jiyana wan tê guhertin. Ê te te ew kara berdewam kir, te neguhert, Te li pêş ket û te gavnê pêştir avêtin. Ez ser wilo ji ber vê hawî min ev pirsa kir. Min got xwest min xwest got em nas bikin yanî çawa te karîbû ev riya bigire te bernede te di riya hunerê re berdewam bike him derhînerî him jî lîstikvanî. Mesela ew jî yanî pirsek pir baş e û pir zehmet jî miro bersivê bide ji ber her insanekî Rêya wî cidayî ne wek rêya kesê din e û lê her yanî ev ev rêya hanê mirov meselen tibê lîstikvanî yan derhênerî di warê sînema de li her cî li her derî karek zehmet e û û zehmetiyê wê ew in ji ber meselen kar tu ne ew karê tu sibê rabe saet 8 heya 4 û tu dawiya mehê tê perê xwe bistîne û tê fatorê xwe bide û çîkê xwe bike. Avaya karek pir zehmet e ji ber yan salê carekî tê yan 10 sala carekî tê lê gava hat gerek bi rojê re hazir bin. Ew derfet. Îja min jî min gelek karê din jî kir lê her wextî min xwe hiştibû di vî warî de û û çiqa min karê din jî dikir min timî xwe mijûl dikir bi karekî û bê pere jî me kar kiriye li vir û ev bû 10 sal jî heya îro jî ez alîkariya heval û dost ê li vir jî û ê li welat jî û ê alîkarî ji wan lazim bû bê çîk jî ez timî ez dixwazim ez hazir bim di vî warî de û ev jî tiştek muhim e sebir gerek yanî mero sebrê bike û ne bes sebir tenê jî ne baş e kî bû me bi erebî xwend Çexov bû yan Stanislavski bû digo digo İngilîzî jî dibê the good intention doesn't necessarily make good art or good result. Mero carna mero ji tişkî hez dike lê ew hezkirin bi tenê jî mero nagihîne cîna. Gerek mero bixebite ser wê ne. Lê ser bixebite û timî xwe çik bike û sebrê bike yanî mero ê bigihê cîkî. Lê min 7 sala ez li malê rûniştim berî min filmê xwe yê ewil çêkir. Êk ez pê çûm Berlînê ez min rola sereke tê çêkir bi Akî Kaurismäki re. Jixwe ew filma yanî min dixwest ku em roniyê bînin ser wî filma ji ber ku ew filma yanî wek diyar dibe dergehê pêşî bû te da nîşan xelata yanî te te him film xelat stend him jî rola te ya serekî bû tê de ya bi navê aliyê din ji hêviyê. Çawa em bêjin hinekî çawa bû ji bo te yanî tecrûbak taybet bû? Baş bû, tecrûbak mezin bû, tecrûbak ew di bi rastî ew bû derfeta ewil a ji min hat. Ez 7 sala ez min ser xwe kar dikir û min ti carî wek ew derfet nehat û ne rolek biçûk jî û ne rolek mezin jî îca ez wê çaxê ez li Brîtanya jî bûm ez çûbûm min Cambridge bûm master majistêra xwe çê dikir ez çûm aliyê din ji kemîre yanî aliyê derhêneriyê û nivîskariyê de û hingî wilo çêbû ew rol ji min hat me casting çêkir tamam me casting çêkir ser sê çar gava heya ê derhêner ew rol da min û rolek baş bû bi rastî yanî ji ber derhêner kesek baş bû û ew wî bi xwe. Camêrdî bi me kir yanî derfet da min rê da min ez xistim pêşî ez bi filmê re çûm li dinyayê tevî geriyam ez yanî ji Tokyo heya heya Los Angeles û û cemî'ê bajar û festîvalê ê di ortê de. Ew jî tiştek pir muhim bû yanî min gelek kes nas kirin min wek divê awak riyalîzm ev îndustrî nas kir. Û hêdî hêdî deriyê din vebûn, kontakt çêbûn. Ji ber vaya îndustriyê dawiya dawî ne bes karê derhêneriyê tê di xurfa xwe de yan atolyeya xwe de rûne tê tê wek te gotî Karekî wek bike, belê. tê karekî bike. Evaya tê bi xelkê re kar kar bike. Tê ev karê kontakt yanî ê tê bi lîstikvana re kar bike, ê karê ê ê deng û ê kamerê û ê muzîkê û nivîskar û ê derhêner û ê producer û karê pere û dibi business û û û û ê din jî karin dûra naxin. Belê Şêrwan tu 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 çend kara di yanî eger em bêjin beşê ê hunerê di yanî tu him lîstekvan i him nivîskar i derhîner i yanî tu van xebatana gişî bi hevdûr diki û Tu wan bi hevdûr dimeşîne. Ne zehmet e ku tu vî kara bike yanî ji bo kesekî wek te. Em bêjin tu karibe wan gişa bi hevdûr bimeşînî ya jî ew ya alîkariyê dike da ku tu berhemek baş çêbike. Ew jî pirsek pir baş û pirsek zehmet jî mero bersiva wê bi du gotina bike. Lê ez ê ez ê bi vê awayî bêjim. Çêkirina filmekî ne ne tişt ne tişt ne tiştek hesan e û û carna jî gerek mero yanî wek dibê xweş xwe re bigere di hundirê karê ku mero dike heya mero nas bike kîjan ciyê mero ye. Û û û kesê wexta mesen ez bêm ez ê derhêneriyê bikim karê min bi produsera re ye. Gerek ez zanibim ev produser çilo kar dikin. Bes ê me ez ne ku in wela min hezkirin wela ez dibêm ez wilo min çû min xwendin xwend min min master çêkir production de. Ji bo ez zan ez ez nas bikim karê min ew ew mekanîzma kar ê di orta min û ê producer de ev kesê hanê ez ê çilo wî qane bikim gibê pera ji min bînin finance çêke ji projekta min re. Wekî din ê bi akter e. Ê min zaten bak yanî çika min aktorî xwend li Sûrî. Karê min wê giş pê re bi derhêner karê derhêner ge wê çîrokê dirê wan aktera re bê jî pêşiya kemîrê. Ge ez nizanibim ez çawa yanî gerek her derhêner jî zanibe yanî korsê aktoriyê bistîne ji bo fêm bike mesela. Ja min xwest ew ew wextê Cem min heyî ê karê min tune yê di vî warî de. Ez bêxim di xwendinê de. Ez ji xwe re fêr bibim, ez ji xwe re nas bikim mesele çilo ye bes bi awakî profesyonal û ew jî ew jî ew hezkirinek a bi rastî nebe kes invest mezin e. Tu deh salat invest bike di warekî de ne tişkî ew ke ne her kes kar bike. Yanî taqetek bi rastî pir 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 mezin jêr divê. Belê. Û û enerjîk enerjîk yanî 10 sal ne hindik in. Belê, belê, xweş e. Şêrwan ez werim ser sînema Kurdî heger em nav lê bikin yan jî derhînerê Kurd a heger em bê wilo zelaltir bikin. Tu dibînin niha çalakî hene Kurd xebatê dikin rastî heger em wan bibînin çend nav derketin li ser asta navnetewî xebatên baş jî carna tên pêşkêşkirin. Tu kesekê tu çopîne yani tu her du alî te helgirtî him aliyê Kurdî Rojhilat û him jî aliyê Ewropî. Tu çawa dibînî nerîna te di tu xebatên wan çawa diçopînî tu çawa di nerîna te di baş gavnî baş tên avêtin di li gor te? Sînema Kurdî. Belê. Wala yanî kar tê kirin bes ez mero bê gavê baş ev jî tiştek mezin e yanî. Ez nikarim bêjim gavê baş ji ber cara dawî ê filmek Kurdî ket meselen di festîvalek wek Canê de yan çi gihayê Oscarê yan yan Berlînalê de di competitionê de kengî cara dawî bû. Filmê Yılmaz Güney di 82 a de. Ev bû cara dawî. Ev çend sal ev çend sal ortê de. Ez lomê nakim ez zanim ême ke Kurd pir me pir tedayî û çîk û û ev yanî em derdê xwe ji hevdûr nabêjin ji ber em zanin û ê bîner jî zanin bes 40 sal 40 sal gelek e. Ê baş e Şêrwan heger ez bêjim çi lazim e? Yanî hezkirin heye, te got, te behsa hezkirinê te got şertekî serekî hezkirin hebe. Hezkirin heye û em bêjin ew behre jî heye. Yanî xortê bi behre hene xelkê me û çîrok jî hene. Yanî her tişt materyal hene. Lê çi lazim e ku ew sînema derkeve heger em bêjin li ser asta Kurda. Çi lazim e? Derhînerekî baş lazim e, pere lazim in, em bêjin sazî lazim in. Çi lazim e ku ew sînema gavekê li pêş bide? Yanî ez ez naxwazim nêrînê xwe bikim cîkî de wek eno ev rol in û min dinya giş fêm kirî ez jî hîn fêr dibim. Ez îro jî ana piştî mehek din ez derbasî korsek korsekî dibim macistêrek nih çêdikim di derhêneriyê de. Ji ber ez hîn jî xwe dibînim ino kêmasiyê min hene û tiştê nih hene ev îndustrî pir update dibe. Em vegerin pirsa te Mesela me got hezkirin heye û ew enerjî hene û ew xortê me hene ê ê karibin tişka bikin û ma ma ka çi ji bo çi nakin? Ez fêm nakim. Mesela mesela ne bes hezkirin e. Mesela tu filmekî çêkin ne bes ew ew nêrîna kevin a ino entertainment e wê alem herin wê çîroka yekî şervanekî ku dinyayê xera bike û û dinyayê xelas bike û niza çilo yan jê doj hevdû hez dikin. Mesela ev tiştek pir ji wilo mestir e. Ti neretîva miletekî filmê wê de tu dibîne. Îro îro roja îro tu tu Yabanê tu tu bi sînema wê nas dike û tu Amerîka jî bi sînema wê nas dike û tu Fransa jî bi sînema wê nas dike. Karê sînema ewil wexta sînema hat çêkirin ew bû gi gi tişta tu nikare di mala xwe de yan di jiyana xwe de tu bibîne ji te re piçûk bike û têx ser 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 şaşa te televîzyona te di mala te de dikaribe ew akses bike. Ême em dibên wek Kurd sînema me ji bo çi pêş nakeve ji bo çi nagihe cîna ê ew e îndustrî ye. Tu tu dixwazi produktekî baş çêke gerek tu tu investek baş jî te çêke gerek tu medatê baş jêr bîne û tu emalê xwe tu tu wan tu korsa ji wan çêke tu wan tu wan fêr bike tu wan update bike û tu pera têxê û tu suretek baş çêke ji bo alim jî karibe bibîn îro kes nema kare tu here mesen bi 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 wek gotîn sînemak feqîr tu here tu Têkev derbasî çika be. Îro her roj bi sedê hezarê productiona tên çêkirin. Va Netflix heye û va ev video on, on demand jê re dibêjin. Îro îro ew sîneme jî ana te'delê tê kirin ji ber însanê adî aksesa wî ser her tiştî heye ji her derî productionê ê ji Koryayê heya bi Amerîkayê. Îja gerek mero çîrokek baş çêke û ême çîrokê me jî timî Em bi di çîrokê ê cîranê xwe de mixabin em hatine gotin û rolê me jî piçûk in, pîkselek ji rastiyê tevî. Yanî tu dibêjî dibê ku em bêjin bengehek aborî yanî piştek aborî li dû hebe û pêwendî hebin da ku karibe sînema derkeve ji qalkê xwe derkeve. Helbet, helbet sînema ana mesen li Ewropa ez bêjim ji te re bêjim çilo çik dibe. Ez bi xwe ana ana ez yanî ez cûrî min di fendekî de fendek mezin e neh welatê Ewropî xwe dan hevdû heya fendekî çêkin ji bo piştgiriyê bidin çîrokê ê wek wek me. Ê min xwe min xwe ji wê fendê heriman ez ez ê ana tê kar bikim wek cûrî bes ez nikarim vê şik bikim bes ez dixwazim ana dirêya şikatê jî kesê ê ê projektê wan baş hebin ê di warê productionê de ha ne development û script de karin serê lê bixin xastin Ewropayê fendek baş e di filmekî çêke perekî mezin jêr dibê û gerek welatek dûmero di mixabin ê me ka welatê me ew tişkî îja pirsek mezin e mistir e Belê. Û tu filmê heya bigihê mesela tu tu filmekî bigihîn Oscarê gerek dirêya welatekî bê application'a wê bê çêkirin û entry a mesela em bên em bên Mano Xelîl wê wê her gerek filmê wî ji Şamê derkeve yan jê Şewket Emîn gerek filmê wî ji Iraqê derkeve em bên. Êrol gelek filmî ji Tirkî der ji ber nikare wek filmek Kurdî derbas bibe. Ew jî vegerin pirsa. Belê. Ew jî tiştek kompleks yanî ha ne lê lê gerek mero kar bike her yekî ciyê xwe di kar bike û ne bes karê in wela ez ê ez ê xwarina xwe û zarokên xwe derxînim. Ev ne ne ez ne qala vî karê dikim. Mero kar bike îro ez ê tişta li ser min ez ê bikim û ez ê ez ê bêhtir jî ji taqeta xwe bikim ji bo sibe zarokê me yan zarokê ê miletê me karibin li ser wê tiştê ava bikin. Ez ji te nabêm em karin di di deh roja de yan di sala de em em sînema kurdî çêkin. Ev traditionek e. Tradition yanî gerek sal ser hevdû ew bibin û dehê salan jî bikevin ser hevdû heya bib tiştek normal û pêş bikeve xwe update bikin. Em hîn em hîn em hîn di gavê ewil de ne. Belê. Şêro ana em bêjin mesen kesekî wek te te van nerînê xwe dide xwanê kirin. Ji bo got alîkariya kesekî wek te em bêjin. Alîkariya xelkê li hundir bikin ê ku li welat in. Em dibînin yanî tecrûbeya wan hene, hinek tecrûbe hene çê dikin, sînema çê dikin. Li gor nerîna wan, li gor derfet û imkanê wan dibêjin sînemayî. Ji bo ku ew gava li pêş keve, tê keve gavek pêşketî. Kesekî wek te çi kare, çawa kare alîkariya wan bike? Pêwendiya ji wan re veke, deriya ji wan re veke, korsa bide wan a em bêjin meselen. Çawa wê karibe ku rê pêwendiyekê bike ku him ewana bi hêvî bibin, him jî dengê wan piçekî derkeve. Gelek tişt karin bên kirin. Wek te gotî ev tiştê te gotî giş karin bên kirin. Bes vana jî ê min jî meselen wextê me heyî projektê me hene kesê din jî ew jî projektê wan hene û karê wan hene û tiştê din jî gerek tiştek cidî bê kirin gerek tiştek muesesat bên avakirin. Bên avakirin workshopa çêkin. Gerek muahedê resmî bên çêkirin, îhtîmamek mezin gerek pê kirin. Mixabin heya wek îro jî em dibînin muahedek sînema baş tune gi gi kesê kurd jê ew bikin û çîrokê xwe ew çîrokaribin çîrokê xwe bînin jiyanê, bînin ser ser şaşê ê festîvala yan jê têxin televîzyona di yan jê bifiroşin ser Netflix û Amazon Prime û wê din wê din. Vana karek mezin jêr divê. Lê her her gava tê kirin gavek pîroz e û ez ez rêzdariyê jêr digirim û tiştek pir baş e çiqas hîn bil. Bes a a herî baş jî ki mero gava mero dît kesek gavek çêkir welew bi mobaylê xwe tiştek çêkir mero piştgiriyê bid wan. Mero wan bid pêş wan teşcî bike û ji war ser sosyal medya jî mero ji war layka têxê û mero çikî mero ne wan bişkîne. Ev jî wilo min tiştek dît di gelek roja mesela carna wilo kes çik dikin timî dev tavên wan û çik dikin ew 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 jî mesela pir ew jî mesela dûdirêj ew jî bi tenê mero kar ser salekê ser ew bike lê tişta a herî baş tiştek profesyonel bê çêkirin û piştgirîk baş li dû wê hebe û cidî dû wê hebe ji ber filma wexta mero filma çê dike mero mero dîrokê dinivîsîne. Xweş. Di vê de dixwazim pirsek em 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 hevpeyvîna xwe bi dawî bikin. Di pirsek yanî bala min gelekî dikişîn rastî mesela nasnameya mirov, nasnameya netewekê. Taybet ji bo Kurda pir girîng e ew nasname ji ber ku gelkî hatî hilandin, gelkî hatî guvaştin, ew hatî çewsandin nasnameya Kurdî di gelek wara de ne diyar e. Di aliyê hunerî de taybet hunera sînema de nas yanî hunera sînema dikare nasnameya Kurdî bid naskirin. Wek nimûne ez bêjim di dema Akira Kurosawa wextê ku filmê xwe çêkir Dibêje di çîroka xwe dibê wextê ez çûm Fransa yekî hat pêşiya min ji min got go got tu ji Yaban Japon e gom gotî ez Japon im go ji min gotî tu Akira Kurosawa nas dike gom gotî ez Akira Kurosawa me. Go gelkî kêfa me hat go ez wek derhîner filmê min karîbû nasnameya welatê min bide pêş. Ji bo te em bêjin çawa yê, tu çawa dibînî? Sînema kare nasnameya miletekî, netewekê, kultûra netewekê bide pêş û bi xelkê bide naskirin. Ev ne cihê pirseyê jî kak Luqman, gi tişkî karibe miletekî bide naskirin îro di roja îro de ew ew kontentê audiovisual e û bi taybetî sînema ye. Sînema ji ber Kare, kare rajê, rajê kulturê. Em bên vîdeokî ser yan jê yanî ez ne ku kêm kesî kêm dikim di vê çîkê de yekî meselen bên mesûlekî siyasî ê politician geher li cîkî rûnê ew dimîne ew di bi warekî teng de bes wexta tu qala sînema dike sînema kare raje dîroka miletekî kare muzîka wî rajê bid xuyakirin kare zimanê wî bid xuyakirin kare derdî wî bid xuyakirin û di çîrokekî de gi milet karibe heta dijminê me jî karin lê binerin û pê bifikirin ji ber îro mesela ne bes îro mesela anu wela ez ê te nas kir çilo ew baş e bes bes ne te te yanî gerek mero pişkî Ne çima ez dibêjim bibûre Şêrwan çima ez em muzîka muzîka Ispanî nas dikin em çek û bergê ê yabaniya nas dikin em zanin şûrê wan çilo ne em zanin şikê wan çilo ne ji bo çi em ê xwe jî nadin. Çima ez vê pirsê dikim ji ber ku a Kurda wek min got Taybetmendiyek wan rewşa wan taybet yanî pir taybet e. Ku wextê ku Kurd behsa xwe dikin heger em bêjin li Sûriye yan li Iraqê yan li Tirkiye yan li Îran li kîjan welatî bê heya li derve jî ku behsa nasnama xwe dikin ku dibêjin ev filmekî Kurdî yan jî ev zimanê Kurdî yan tiştê Kurdî rexne gelek li wan dibin dibêjin hûn gelekî teng difikirin û ew dibe ciyê rexneyê. Ez ji ber wilo min ev pirsa kir ku yanî ji bo Kurda dibe derfetek ku xwe pê bidin naskirin û xwe derxînin weke çand, wek kultur, weke miletekî ku ew jî di nav vê xelkê derûberê xwe de dijî û behreyek taybet ji bo ji bo wan heye. Min dixwest tişta min dixwest ez bêjim rêk hebe miletê Kurd karibe xwe bide xuyakirin di nav Miletê cîhanê de ew sînemayê. Hew ji ji rêya wê tune ez rastî ji te dibêjim. Xweş. Xweş. Tu tu xwe bid naskirin, ez ê miletê xwe bidim naskirin, ez ê ez ê ez ê muzîka wî bidim naskirin. Ez ê alemê pê bidim hezkirin. Ez ê bihêlim gi fêm bikin ev kesê hanê ji bo çê wilo ye. Ne bes hema ez ê ez ê bêm wela em me karî em niza kî bişkînin, niza çilo bikin. Avaya ne te li Ewropa wexta ev dibi can re, dibi can re yani dibi dibi warek ji warê sînemayê û ew jî bînerê wê pir kêm in bi rastî. Ê filmê şer, filmê ew. Lê filmê ê yani çîrokê din jî ew jî ew mestir firetir warek baştir mero kare tê dikar bike. Gelê. Gelekî xweş bû, gelek spas carek dinê hunermend, derhîner Şêrwan Hacî bo vê derfetê tu bû mêvanê bernama Heftreng.